مەڵا ئەحمەدێ پالۆ di sala 1920 de li gundê Sêraçûr ê girêdayî Palo li Bakurê Kurdistanê ji dayîk bû. Hîn zarokekî 3 salî bû, sêwîma û jiyaneka pir zehmet û tijî kul û keser derbas kir. Piştre Palo demekê li gundê Weysîkê şivantî kir û berê xwe da bin xetê, li gundê Xeznayê ma û hata Amûdê û dûre li bajarê Qamişlo bicih bû. Palo bi Erebî, Farsî û Tirkî herwiha bi zaravayên Kurdî yên sereke jî zanî bû. Palo di nehê gulana 1991 de koça dawî kir û li goristana Mehmeqeya li Qamişloyê hate veşartin. Seydayê Palo gelek berhemên giranbuha afirandin, lê heta niha tenê du berhemên wî yên çapkirî hene bi navê Dewr û Gera Kurdistanê û Rêzimanê Kurdî. Ji berhemên neçapkir yên Palo jî pirtûka pendên Ettar ku Palo ew ji Farsî wergerandibû Kurdî, ferhengeka Kurdî Tirkî, destanek bi navê Civîna Nemiran ku ji 10,000 malikan pêk tê û çend berhemên din. Palo di destana Civîna Nemiran de geşteka dûr û dirêj di nav dîrok û erdnîgariya Kurdistanê de dike û kula dilê xwe wiha tîne ser zimên. Ji bunyad û ji kokê Kurda ji dil pehlewî, ji daxwaz û divokê tê de nake berberî, dilpaqijî dibîne rêya jîn û xebatê, ber û mêwe diçîne dibistana felatê, ji Palona jibanî şax û xerzik vedane, ji Kurdak û jimanî ji maj û mûj xuyane. Besa Mistefa Rûdaw.